روژا یکشنبه li bajarokê Rmêlan Kongrê Damezrîner a Kongra Civaka Îslama Demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê hat destpêkirin. Bi beşdarbûna bi sedan oldarên Îslamê got ji tefahî herêm û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê hevdû kom bibûn. Li gorî Komîteya Amedekar ya Kongrê biriya xwendina reşpelika riziknameyê dibêje got li dijî tundiya grûpên terorane got bi navê Îslamê tawanan li dijî mirova dikin pêdivî hebû got Kongreya Îslama Demokratîk were li darxistin. Em dibînin ev mutemerê me wek şexsiyakî etîbarî nûhkirinê di nerîna dîn nerînekî nûh gê bi xwe re di aştiyê de ye bi civata xwe de aştiyê de ye bi milletê derver de aştiyê de ye em xezwa xelkê di malê wan de nakin em xelkê talan nakin em bindestiya xelkê naxwazin belkî em azadiyê jî temamê milletê cîhanê dixwazin. Îslama Demokratîk ya ku mafê mirovan diparêze û rêzgirtinê li cudahiya nerîn, ol û mezheban dike. Li gorî Komîteya Amedekar got demokratîkbûn û ola Îslamê ne li dijî hevin û ew tê wateya got demokratîkbûn li ser bîngeha sincên civakî jî ava dibe. Li aliyekî din got Civaka Îslama Demokratîk li ser bîngeha hevpeymana civakî ya got bi navê Elmedînê ava bûye. Got ew hevpeymana civakî di dema Hezretî Muhemmedê li Medînê hatibû rakandin. Got ji 10 xalan pêk tê û tê de mafê nerîn û olan tê parastin. Wextê em demokratiyetê şirove bikin ser nerîna exlaq em dinerin temamê ola jî hatin nişandinî ji bo civakek exlaqî ava bike. Demokratiyet em fêm bikin nûkirina exlaqa di civakê de ya civakek exlaqî hemû kesî qebûl dike jiyana xwe hemû kesî derbas dike welew ferq û cudatî di aliyê ol dihebe welew ferq û cudatî di aliyê fikr û ramana dihebe welew ev kesana pir bin jî lêbelê em dinerin İslama gog em karin bijêrin İslama demokratî ew kesê hemû kes qebûl kiriye. Kongreya Civaka Demokratîk li gorî damezrînenên wê rola xwe li dijî Îslama radîkal bilîze. Wê karê wê di nava civaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê de be da ku mirovan bi Îslama rast bidin nasîn û li dijî tundiyê be. Di nava delegeyên Kongrê de jî hejmareke jinên oldar jî beşdar bûn. Dema ev jin ew civaka han xwe dike zanin mafê xwe kare ew biparêze mafê xwe û mafê xwe jî bide zarokê xwe. دما او خورت او دما او زلام خودي دك لازم خناص بك انه از في زلامي او في خورتي از خودي دكم ما في مجي بباريزه یەک ji biryarên Kongreya Civaka Îslama Demokratîk wê zanîngeha zanistên olî ava bike û li ser bîngeh û nirxên mirovahî li dijî tundiyê her wisa wê li mizgeftên herêmê jî cihê xwe bigirin. Zana Umer dengê Amerîka, bajarokê Rmêlan.